Roja şemiyê temaşevanên hêja 26ê vê mehê li bajarê Qamişlo konferansa yekrêziya helwesta Kurdî li Rojava çêdibe. Ev navê wê ye. Li ser xêrê be, bi rastî kêfxweş bûm. Hemû Kurd bi vê yekê gelekî kêfxweş in. Tiştekî pir baş e. Partiyên Kurdî li dawiya dawiyê nakokiyên xwe didin aliyekî û helwesta xwe dikin yek. Bêguman rola Serok Barzanî û General Mezlûm Ebdî di amadekirina vê konferansê de gelekî mezin bû. Berî konferans çêbibe hevdîtin di navbera Mezlûm Ebdî û Serok Barzanî de çêbûbûn. Ene kesê Encûmena Kurdî konferansê weke gaveke girîng bi nav dike. Encûmena Kurdî hêvî dike ku ev konferans bibe xala guhertinê ji bo destpêkirina qonaxeke nû ya hevkariya di navbera partiyên siyasî yên Kurdî de. Bibe sedema bihêzkirina baweriyê û vekirina deriyan li gel pêkhateyên din ên Sûrî. Encûmena Kurdî di wê baweriyê de ye ku yekrêziya Kurdî pêwîstiyeke niştimanî ye û gaveke ji bo avakirina pêşeroja Sûriyê, Sûriya Demokrat, piralî ku hemû pêkhateyên wê di nava aştiyê de bi hev re bijîn. Li aliyê din Fermandarê Giştî yê HSD Mezlûm Ebdî li ser platforma X nivîsand ku roja 26ê vê meha Nîsanê wê konferansa yekrêzî helwesta Kurdî li Rojava çêbibe. Yekîtiya Kurdî pêwîstiyeke netewî dibîne ji bo çareserkirina doza gelê Kurd li Sûrî. Ev twîta wî ye. Her wiha tekez dike ku ew hêvî dikin hemû alî berpirsyariya xwe ya netewî cîbicî bikin. Mezlûm Ebdî di vê nameya xwe de spasiya hemû wan aliyan dike ku alîkariya wan kirine. Silêman Oso endamê desteya seroketiya ENKSê ji Qamişlo li gel min e. Kek Silêman dema te xweş be û bi xêr hatî. Kêfxweş bûm dibî mîvanê min. Min xwest destpêkê bizanibim wê çend kes di konferansê de hazir bibin. Spas ji te û hemû karmendên Rûdawê û hemû temaşevanên Rûdaw TV yanî em spasiya we dikin. Guhdana we ji demek dirêj de ji vî konferansê re cihê spasiyê yî. Bi rastî bi nisbet ji kesayetiyên ku tê hazir bibin bêguman partiyê siyasî bi giştî di Kurdistana Sûrî di Rojavayê Kurdistanê de saziyên civaka sivîl, kesayetiyên serbixwe, saziyên jinê ê xorta yanî di baweriya me de em dibên me kes neheribandî jê lê em Di riya Rûdawê jî de em lêborînê ji miletê xwe dixwazin ji ber her kesayetî Kurd dixwaze amade bibe di vê bûyera dîrokî de yanî girêdana yekemîn konferans li ser xaka Kurdistana Sûrî Rojavayê Kurdistanê yanî tiştekî gelkî giring e û her kes ji miletê me dixwaze hazir bibe û endam be di vî konferansî de. Ya ji ber xwe wek Encûmena Nîştimanî Kurdî û ji ber hemû aliyên siyasî ê ku mer yanî şirîk in di girêdana vî konferansî de em lêborînê ji miletê xwe dixwazin. Em jî hez dikin hûn tev di bi me re vana di hundirê vî konferansî de lê mixabin em ê nikaribin xelkê xwe giştî razî bikin. Qeder lemkan wek dibê yanî kesayetiye ser bixwe yanî kesê Çend kes kek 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 Silêman. Danîn û hîn jî wek dibê temamî Çend kes wê beşdar bibin? Wê hejmara min wê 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 zêdeyî 300 endamî bin wê zêdeyî 300 endamî bin. Yanî reqema yanî nihayî nehatiye hedidan. Baş e. Hemû partî tê de beşdar dibin. Hemû partî tê de amade dibin. Hemû partî tê beşdar dibin. Aha. Yê tu partî li derve namîne yanî. Wala li gor zanyarê min tu kes ji derve nemaye. Baş, gelekî baş e. Siyasî şirîkê vî konferansê. Çend kesayetiyên serbixwe wê amade bibin tê de? Wê rêjeyek gelekî mezin bi yanî tu bi saziyên civaka sivîl û kesayetiyên serbixwe yanî belkî bêtirî 250 yanî kesayetî hev bêtir yanî ez wilo reqemek îftîradî dibêjim yanî wê zêdeyî 250 bin. Aha. Wê ji derve. Tu delege amade bibin, mesela nûnerên partiyan, şandên partiyan, mîvan weke nimûne? Wala yanî xwe ji ber vê yekê me yanî me lêborîn ji xelkê xwe yî Rojavayê Kurdistanê yê gol hundir dijîn me lêborîn ji wan xwest. Her wiha em lêborînê ji kesayetiyên xwe yê ku ji dervî yanî Rojavayê Kurdistanê li Ewropa li Amerîka bi rastî jî gelek deng hatin me û gerek em hazir bibin. Zehmetî gelekî pêşa me hene û em lêborînê ji hemû miletê Kurd ê Kurdistana Sûrî em lêborînê ji wan dixwazin em nikarin yanî bi rastî li gor zirûfê em têr derbas bin me nikarîbû dawat ji dervî welêt bişandana. Aha. Kak Silêman, ji ber ku tu endamê Desteya Serokatiya Encûmena Kurdî û Serokê Partiya Yekîtiya Kurdistanî lê min xwest vê bizanibim yanî ji destpêkê de te di nava vê proseyê de yî bi rastî te yanî kedeke mezin jî di vî warî de dayî ji bo ku ev konferans bi ser keve. Çend rojan ji ber wê ke ez ê hinek pirsên teknîkî ji te bikim. Çend rojan wê konferans dirêj bike? Konferans wê rokê bi yanî danekî bi wê yanî texîr nebî yanî baweriya min. Aha, baş e. Di konferansê de wê komîte, lijne werin hilbijartin? Na, tu tu komîte di konferans de çênabin wek îtîfaqa me. Konferans wê desteya rêvebera yanî rêveberiya konferans hebe ji ji sê endama wê konferans birêve bibin û ew yanî nerîna hevbeş yanî a kurdî ji bo çareserkirina doza kurdî di Sûriye de ew wê tê dibê xwendin ji ber ev ev nerîn wek wî ev roya em li ser şixulîn yanî ev çend sal ser şixulînê bi rastî teqrîben xalê wê ne bes em wek PYD û û Encumena Niştimanî Kurdî em ser şixulînê yanî nerînê hemû partiya jî hatin wergirtin ev wek vê xulasa nîhe nerîna û tiştê ê gohenê yanî dikare bêje ew roya wê bê xwendin hin mulahazat hebin tişt nehebin mudaxelat nehebin wê li wan bê guhdarî kirin û ji xwe konferans wê vê nerînê tesdîq bike wê nerîna miletê Kurd bi giştî di Rojavayê Kurdistanê di çareserkirina doza Kurdî di Sûriyê. Sê endamên dîwana konferansê wê hebin deng tê? Deng tê kek Silêman? Wala ev semana şoğlu. Aha. Alo. Deng tê? Belkî tu careke din Alo. Deng tê. Deng tê. Tamam, deng hat. Kek Silêman. Deng yani wê sê wê sê endamên dîwanê hebin, dîwana birêvebirina konferansê. Dikarim bizanibim kî ew? Xwedê di di hundirê konferans de wê bên diyarkirin. Yanî berê em îtîfaq li ser bûn û wê di hundirê konferans de bê diyarkirin. Aha yanî tu niha naxwazî bêjî yên ku konferansê bi rê ve bibin. Yanî naxwazî. Naxwazî. Baş e di navbera yanî di ji ene kesê û PYD'ê ne yan ji derveyî wan e? Yek ji ENKS'ê, yek ji PYD'ê, yek me yanî kak Mezlûm Ebdê qewilandî û ew yekî ji alî xwe de deynî yanî. Aha wê Mezlûm beşdar bibe? Wê Mezlûm di konferansê de cih bigire? Bêguman, bêguman wê pişdar be. Amerîkî, Fransî wê hebin kak Silêman di konferansê de? Wela em nizanin li gor zirûfê wan yanî bi rastî jî em hez dikin yanî gelek şirîkê me hebin di vê yekê de û texsîr nekirin yanî Amerîkî ne, Fransî ne, Ewropî ne bi giştî piştgêrên ji yanî yekrêziya miletê Sûrî bi giştî re û her wiha yekrêziya miletê Kurd yanî yek helwesta wan li ser dozek mueyen muheded yanî ev çê şehnaziya wan e yanî û gelek dîtin di nav me jî çêbûn û piştgêrin ji yekrêziya miletê Kurd. Baş e. Ji vê konferansê wê şanda danûstandinen li gel Şamê were hilbijartin? Na, ji konferans wê biryar bê stendin û şandek teşkîl bibe ji bo danûstandina bike li gel Şamê. Baş e. Wê ev şand çend kes bin? Şand hîn bi temamî tehdîd nebûye yanî gelek. Yani erqam hatine yani vê îxtîrah kirin taliyê ew hevalê ê yani mukellef bi vê meselê wê yani tehdîd bikin. Aha baş e. Piştî konferans hate sazkirin hûn ê press konferansekê yan jî konferanseke rojnamevanî saz bikin? Bêguman wê yanî kongrekî rojnamevanî jî hebû yanî wê wê beyanek xîtamî ji konferans re hebû ew beyan wê tê bê xwendin û bersivê yanî rojnamevana wê bê dan yanî Baş e. Baş e. Tiştekî din kek Silêman. Tu vîto tu vîto wek îtîfaqa me tu vîto li ser tu cîhetan tune ne yanî etrafê yanî wek dibê ragihandinê wê giş hazir bibin. Sewa ê ku yanî ruxsat stendibin kar di di Rojavayê Kurdistanê de bikin wila ruxsat nestendibin tev di med'ûn û hûn jî wek Rodaw jî hûn med'ûn ye. Em ê jî beşdar bibin û em ê em ê rola xwe bilîzin. Yanî ji destpêka vê fikra konferansê de kek Silêman tu zanî yanî meselen ez bi xwe hem Rûdaw em girîngiyekê didin wê yekê ku bi rastiye konferans çê bibe û konferans bi ser keve. Ez bi xwe şexsen heta gelek kes ji min re dibêjin dil bixwîn tu zêde girîngiyê didî vê meselê. Min got bêguman ji ber ku gelekî girîng e divê em girîngî bidin serkeftina vê konferansê. We û PYD'ê. Temamen em tev li te dibin yanî bi rastî jî konferanskî gelekî giring e û em spasiya Rodawê dikin ku ji deqa ewil de dişopand û welew carna hebkî ew jî dikirin di nav me de bes yanî karê we kirî jî spasiyê. Tişt nabe car caran yanî car caran çê dibe car caran yanî ne hevtêgihîştin çê dibe lê binêre Mîvanê me em giringiyê didine wê yekê jî ku kesên wekî te beşdar bibin. We û PYD kek Silêman, we û PYD we li hev kiriye ku hûn ê sîstemeke çawa ji bo Sûriye pêşerojê bixwazin? Bêguman ev nerîn yanî nerîna hevbeş ev e. Ev nerîna hevbeş yanî ji du xala pêk yanî pêk tê. A yekê em bi çi rengî li Sûriya pêşerojê dinerin yanî Sûriya ku em em hêviyê dikin û divê Sûriya wilo bê yanî ew xalekê xala du da mesela mafê Kurdî hiqûqê Kurda di Sûriyê de em çi dixwazin. Çi bû daxwaza we? Wê çi be meselen hûn biçin Şamê? Bêrî ji konferans rê bera wilo carna mufaceat hebin xweş e. Aha yani mesela nizanim min bi rastî dixwest berî konferansê bizanibim bira temaşevan jî bizan tu zanî niha li hemû Kurdistanê xelk li me temaşe dike. Ne tenê Kurdên Rojava Kek Silêman. Kurdên hemû Kurdistanê. Yara tişt berî wê elam bibin tema wê namîne yani tu rengê Mufaceyê jî tê namîn. Bêne di wextê wê de ev konferans çi qirar bikiş ku em giş multezimî wî ne. Okey. Çima yanî niha meselen. Bes baş in yanî wek a dilê miletê me yî. Aha aha. Kurd hemû Rojavayê Kurdistanê meraq dikin. Tu zanî ne tenê Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Kurdên vê derê Başûr, Bakur, Rojhilat heta Kurdên Rûsya jî meraq dikin bi rastî ka wê daxwaza Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Şamê çi be. Wala em yanî di vê yekê de deng hebkî qut jî bû. Ez dixwazim bêjim em spasiya miletê Kurd bi giştî li her çar parçeyê Kurdistanê dikin ku dişopandin di xîlala danûstendina de, di xîlala îtisalatê wan bi me re her û her yanî dilşewatê ku em çawa karibin vê vê yekê ragihînin zûtirîn dem de û me jî cihdekî gelekî mezin kir heta ew tiştê ku hebûn ew xalê yanî icraatê tahdîrî ji konferans re heta ku bi dawî bûn doh şev derengî şevê îca me biryar stend îro yanî saet 11 hat ragihandin ji qîbel kak Mezlûm û ji qîbel her du terefa jî PYD û her wiha taban hûn zanin yanî ev Ev yek di bin yanî serperiştiya cenabê Serok Barzanî jî çêdibe. Yanî piştgirî gelekî mezin dayê û mubadera wî destpêşxeriya wî bû û û şandû Kak Mezlûm û şandû me wek serokatiya ENKSê û şîreta wî ew bû ino li hevdû bikin fêdeyê ji tecaribê me bikin. Di hevdû bikin li ser yek helwestekê û yek şandekê û îro va em wê sozê bi cî tînin û em hêvînê em bi hevdû re îca wek ferîq bişuxulin. Yanî bi rastî ême em yanî ez wek kesayetî jî wek encûman em dibên ew qonaxa nakokiya divê em bidin alîkî îro em. Em ketin qonaxek din, qonaxa a istihqaqata a ku em çawa karibin yanî tiştê miletê xwe cîbicî bikin. Ew hala nakokiya û vir di wir de ew qonaxek bû derbas bû îro ji me tê xwestin em wek te dî carna kurmancî dibê nigê me di felakakê de ye. Miletê me dixwaze ev tiştê ku em îtîfaq bûne li ser divê em herin berevaniyê di ber dibikin û cîbicî bikin bi Bi pêkhatiyên Sûriyê bi giştî re jî yanî bi rastî nerînê ku me tevenî kirine di hundirê vê rêyê de me pêkhatiyên Sûriyê giştî yanî bi îtîbarstendinê û ez dibêm Sûriya pêşerojê divê hemû pêkhatiyên Sûrî mafê wan parastî bin heta ku karibin îfadê li ser Sûriya û yekîtiya Sûriyê bikin. Belê. Gelekî spas. Mala te ava her serkeftî bin û hêvî dikim encamên gelekî baş û bi dilê Kurdan ji konferansê derkeve. Silêman Oso, endamê Desteya Seroketiya ENKS'ê ji Qamişlo. Spas ji we re jî.